Ramî Abdurrahman Rêveberê Rewangeha Sûriyê Mafên Mirovan ji Brîtanya ji Coventry li gel min e. Kak Ramî dema te xweş be bi xêr hatî. Min xwest pirsa rêkeftina di navbera HSD û hikûmeta Sûriyê de bikim. Li Helebê li gor nerîna te hîn çend esîr dîl li her du aliyan mane û gava duyem were avêtin wê çi be? Belê barbaş hindek bendkirî mayne lê pirsa van bendiyan ewên hatine girtin yên ku li cem Hesedê hatine destgîrkirin ew zindaniyên ku li cem hêzên emnî jî hene ev ro hindek ji wan hatine alûgorkirin nêzîkî 250 ji wan hatine alûgorkirin di navbera Hesedê û di navbera hêzên Asayîşa Şêx Meqsûd anku bêjin digel hêzên serbazî û hêvîxwazin ku ev alûgorkirine berdewam bîtin û aştî vê navçeyê vebigre da ku em nebînîn şingaleke din çê bibe û em nebînin ku sahilê Sûrî dubare bibîte cihê tawanan û Şer û tundûtîjî. Ev ro dête gotin ku 246 endam li Hesedê û ji aliyê din herdûk hatin azadkirin. Der li beramber çend girtiyên ser bi Dîmeşq hatin azadkirin ev jî di çarçovê rêkeftinekê ku di navbera Hesedê û hikûmeta Dîmeşqê de hatiye kirin û biryar e ku ev çende berdewam bîtin da heta ku Baş e, xalên din wê çi kengî pêk werin? 14 xal bûn ew rêkeftin. Xalên din kengî wê cî bi cî bibin? يعني من المفترض ان تسير الامور بسلاسه وتطبق هذه النقاط. Pêdiviya ku ev rêkeftina berdewam bîtin û bi aramî birêve biçe û xalên din bihête cêbicêkirin li Tişrîn li Bakurê Helebê li seranserê Sûriyê em hêvî dixwazin ku ev rêkeftine bête cêbicêkirin û hikûmeta Dîmeşqê li her aliyê vê çendê cêbicê biketin. Em nikarin bêjin aya hemû xal dê cêbicê bin yan ne çunku em dibînin helmeteke naasayî hatiye destpêkirin li hindek saziyên ragihandinê ve li dijî Kurdan nek li dijî Hesedê. Serbarê wê çendê ku rêkeftinek heye. Evro min ji êk ji kesên Leşkerî guhlê bû ji qenateke erebî digot ku Hesedê ji aliyê Îsraîlê ve tête paredarkirin û Hesede ser bi Îsraîlê ye. Di demekê de ku Îsraîlê firokexane, balafirxane bordûman kirin. Ev dengên hanê ji bo fitneyê kar dikin. Yên ku hewla aştewayê didin pêwîst e van dengan bêdeng bikin. Û ewên ku ji kenalên erebî diaxivin pêwîst e bêne bêdengkirin da ku ev nebîte sedemê têkdana dirustbûna fitneyê. Û Birêz Ramî Ebdurehman ew fitnecî kî ne? Kî piştgiriya wan dike? Ew ser bi parta Hizba Nû ne. Ew dibêjin ew alîgirên demokrasiyê ne. Lê li kanalên asmaniyên erebî zelamek derdikevît û demargîriye û regezperestiyê nejadperestiyê li dijî Kurdan dike. Dibêje Kurd penaber in li Sûriyê. Ma wê 60 salan ne li Sûriye pena penaber in. Lê min kesek heye navî Ebû Banyas li Efrînê ku dirawsê min e, hevcîranê min e ew tenanet ji bîra wî şe ku bapîrê wî hatiye li Efrînê jiyaye. Ew çawa dibêje ku ev e penaber in? Ev e regezperestiye li dijî Kurda. Ew Kurdan bi mêvan dadinin di demekê de Kurd Beşeke mezin ya xelkê Sûriyê pê tînin. Ew dibêjin ew tenê penaber in. Lewra jî ez dibêjim ev rêkeftinên hatine kirin min ji wî selamî jî re got eger hûn bêjin Kurd girêgirtiyên Îsraîlê ne bila Dîmeşq Hemû rêkeftinên xwe digel Hesedê bi dawî bîne û dest bi cengê bête kirin çawa ku ceng li dijî Elewî hate kirin. Lê bi rastî Elewiyan kes digel da nebû lê Hesedê Amerîka digel da ye û Kurd piştevanî Hesedê dikin û eger ceng li dijî Kurdan bête kirin kes nikare destê xwe bigihîne Kurdan bo careke din çunke Helebçe careke din nayête dûbarekirin û Enfal jî dûbare nabît. Pirsa. Ew hêzên asayîşê yên ku li Helebê yani Şêx Meqsûd Eşrefiyê dikim wê pirsê bikim û piştre ez ê werim ser meseleya Laziqiyê. Ew hêzên asayîşê birêz Ramî Ebdirehman wê girêdayî kê bin yanî wê îdara zatî rêveberiya xweser wan bi rêve bibe yan jî wê hikûmeta Sûriyê wan bi rêve bibe ji ber ku ew hêzên asayîşê Kurd in li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. قوى الأمن الداخلي الأمن العام ولكن يتبعون Di ser bi asayîşa giştî bîtin lê hindek kes li ser ragihandinan dibêjin em serkeftin û gel lê bi rastî gel bi vî awayî ser nakeve. Ew ên ku li wê derê emniyetê diparêzin ser bi asayîşê ne lê di serpiriştî ji aliyê asayîşa giştî vê hête kirin li gor rêkeftina di navbera Baş e. Tu her demê behsa binpêkirin û komkujiyên li Sahel yanî li beravê Laziqiyê, Banyas, Tartus û wan deran dikî. Reqemek li cem te heye, statestîkek li cem te heye heta niha çend kes li wê derê hatine kuştin û kê ew kuştine? نعم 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 Belê. نعم 1700 Belê 1712 ji aliyê kêm ve ji Elewiyan hatine kuştin ku hemû sivîl in. Ji aliyê van hêzên çekdar bi rêkên cuda cuda hatine kirin. Ebû Silêman êk bû ji wan rêveberê Banka Bazirganî li Banyas e. Termê wî hate sotandin û termê du kurên wî û cîranên wî jî hatine sotandin, hatine şewitandin. Piştî ku hatine kuştin ew hatin şewitandin û me dokument hene bi deng û reng bê ku bêne dadgehîkirin. Bi rastî ew ên ku bo me axivîn bas li van komelkujîya dikirin. Ev komelkujîye çi ciyawazeke we nîne. Di navbera wan komelkujiyên li Şingalê hatine kirin. Ev komelkujiyên paktawa regezî ne, komelkujiyên cînosaydî ne. Eger rêkeft eger civakên navdewletî û mîdyaya şerîf li ser naxive naxiva da deyan hezar elewiyên din hêne kuştin bi xwîneka sar li ser destê van kesên terorîstên tawankarên bi kuş ku dilê Silêmanî ji Singê wî deranî ew Ebû Silêman ku kesek bû ji xizaneke hejar û jinekek bû ji şebîhên Beşar Esedî. Ebû Recane ew êk bû ji wan terorîstên ku li Tirkmenistanê hatî beşdar bû li kuştina xêzaneka temam li Banyas û li gelekên din jî li berava Sûriye kuştin. Ez li we re dibêjim eger ev nehêne dadgehîkirin Sûriya hergîz nabîte Sûriyeke avedankirî. Ew dibêjin ku dikarin bi rêya propaganda îlamî dixwazin dikarin ser bikevin û herşeyên kuştinê li Rwangeha Sûrî dikin. Tenanet li vê derê li Coventry li Brîtanya êk ji wan ku xelkê şar bajarê Hema ye li sala 2000 heta 2011 hevalê min bû û piştre navbena navbeyna me têk çû ji min re got tu elewî û dibêjin wesa dibêjin ev elewî ne dibe kafirin dibe bihêne kuştin heman ew kes beriya niha Daxwaz dikir navçeya Elewiyan bibîte goma xwînê. Lewra jî ez dibêjim ku ev tawankarên li Ewropayê hene ku rewayetê didene kuştina Elewiyan pêwîst e bêne destgîrkirin û binengkirin. Çunku ew tenê wê çendê dikin ji ber wê çendê ku ev xelkê Elewî ne. Eger şebîhên rejîmê bala me digot ew li cengê de hatine kuştin. Lê eger tu biçî xelkê sivîl yên Elewî bikujî malên wan Belê. Bi sojî, bi şewitînî nayê qebûlkirin. Birêz Ramî Ebdirehman ew çekdarên ku van komkujiyan radibin Sûrî ne yan biyanî ne ji derva çûne Sûrî? Kî ne ew? لا لا هم من السوريين. Nexêr ew bi xwe Sûrî ne, Şîşanî di nav de ne, Tirkmenistanî tê de ne û pergîrên Ereb di nav de ne, tundrewên Ereb hemû kes tê de ne ew ên ku beşdar bûn li kuştina Elewiyan. Pêwîst e hîç ji wan ji sizayê nefilite. Eger filitîn dê karesateka heqîqî çêbîtin bi serê xelkê Sûrî de heye. Pêwîst e bizanîn ku Sûrî, Şîşanî, Ozbekî, Tirkmenistanî di cînosaydê de Baş e Amerîka li dijî Elewiyan. Okey. Amerîka û Ewropa û welatên Rojava Amerîka daxwaz kirin birêz Ramî Ebdirehman. Amerîka, Ewropa, welatên Rojava daxwaz kirin, daxwaz kirin ku ew çekdarên biyanî ji nava artêşa Sûriyê derkevin vegerine cihê xwe. Hûn dizanin çima? Çunke. Belê. Pêwîst e biyanî derkevin û vegerin welatên xwe lê ev biyaniya mayne li Sûriyê û ez eger vegerim biçime Sûriyê renge ez weke xerîb bihême dîtin weke biyaniyek bihême dîtin çunku biyanî li wê derê xwedî biryarin ew dibêjin li dijî me şerê Beşar Esed kirine lê vane li perava Sûriyê komalkujî kirine li navçeyên din xelk kuştine lewra jî ez dibêjim ez navê min Ramî Ebdurehman e navê min ku kurê şehîd Samî Ebdurehman im li sala 2004 komeka tîrorîst ew kuşt. Lewra jî ez daxwaza demokrasiyê dikim li Sûriyê. Yek ku îmana wî bi demokrasiyê nebe li Sûriyê bila li Sûriyê derkeve. Sûriye pêwîst e bi awayekî demokrasî bo hemû roleyên wê be. Lê eger tîrorîsteke tundrew bêt Pirseke kurt tişte bikim. Pirseke kurt. Tu nikarî vegerî Sûrî yanî xeter li ser jiyana te heye? Niha li Brîtanyayê jiyana min di metirsî de ye, di metirsiya wan terorîstan de ye û eger ez vegerim Sûriyê dê çê bibe. Kesek weke Ebû Emşe, keseke cahil û weke kirêgirtî di nava Sûriyê de kar dike. Ramî Ebdirehman, Rêveberê Rewangeha Sûriya Mafên Mirovan ji Brîtanya ji bajarê Coventry.